îro danê sibehê komne bi serê xistina Daişê derbasî bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê bûn bi cilobergên hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD û yên Artêşa Azad û Teqîn û Guleberdan rûdan û di encam de bi dehên welatiyan şehîd û birîndar bûn. Hat ragihandin ku îro danê sibehê 5 teqîn li bajarê Kobanê rûdan. Her du teqînên destpêkî birêya du otomobîlên bombekirî li ser deriyê Sînorî di navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê de teqiyan. Her wiha teqîneke din jî li taxa Kaniya bajarê Kobanê rûda. Her wiha teqîneke çarem li taxa Gumrikê û teqîna pêncem li kolana 48 li nava bajarê Kobanê rûda. Ji bilî teqînan çekdarên rêxistina Daişê yên derbasî nava bajarê Kobanê bûne, Guleberdan welatiyan bi şêweyekî pertûbelav li nava kolanan û hin ji wan xwe li avahiyan veşartibûn û Guleberdan welatiyan û di encam de hejmarek welatî bûn qurbanî. Her wiha îro danê sibehê li gundê Pirxiptaniyê ku 35 kilometreyan dikeve başûrê bajarê Kobanê, çekdarên rêxistina Daişê derbasî wî gundî bûn û komkujiyek pêk anîn di encam de 23 welatiyên Kurd şehîd bûn. Di nav wan de malbatek bi timamî hatine serjêkirin û yên din jî hatin revandin û hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve bi hawariya wî gundî ve hatin û hîn şer û pevçûn li wî gundî berdewamin. Ajansên nûçeyan belav kirine ku ta niha derdora pêncî welatiyan di encama wan teqîn û Guleberdanan de şehîd bûne û derdora 100 welatî jî birîndar bûne. Berdevkê Wîzareta Derve ya Tirkiye Tanc û Bîlkêç ragihand ku îro 63 birîndarên Kobanê gihiştine nexweşxaneyên Tirkiye. Du ji wan jiyana xwe ji dest dan ji ber giraniya birînên wan û yek ji wan zarok bû. Li ser çawaniya derbasbûna wan çekdaran, Waliyê Rohayê Ezzedîn Kocuk ragihand ku ew çekdarên Daişê ji aliyê bajarê Cerablusê yê ku dikeve Rojavayê çemê Xaburê derbasî Kobanê bûne. Lê desteya berevaniyê ya kantûna Kobanê ya ku Partiya PYD hevalbendên wê ragihandibûn ew yek red kirin û da zanîn ku çekdarên rêxistina Daişê ji Tirkiye derbasî bajarê Kobanê bûne. Ji alî xwe ve hêzên YPG yên bi ser Partiya PYD ve ragihandin ku niha rewşa bajarê Kobanê ji alî wan ve kontrol kiriye û wan ew avahiyên ku çekdarên rêxistina Daişê xwe lê veşartine dorpêş kirine û hîn şer û pevçûn berdewamin. û balafirên hevpeymaniyê jî bi bilindahiyeke nizm li ser bajarê Kobanê û gundewarên wê difirin bê ku tu cihan bombebaran bikin. Bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê di 26 Kanûna duyem hat rizgarkirin ji aliyê hêzên hevbeş ve û ev e cara yekem e ku bûyereke wiha ji derbasbûna çekdarên Daişê li nava bajê rû dide.